Beşdariya kompanyaya Leaders Distillio şimgelekî giring e. Bi taybetî piştî rakirina Sûriyê ji lîsteya sizayên navdewletî li ser wê hatibûn sepandin û herî dawî jî ji lîsteya welatên piştgiriyê didin terorê. Hem ji Xwedê re ev roj diasoyekê baş di warê veberhênanê de li Sûriyê veke. Îşellah geşbûn bibe sernavê qonaxa bêrî Sûriyê bi îzna Xwedê. Rastî, ev demek dirêv bû ku me li gel hevbeşên xwe yên Alman dixwest em li welatê xwe Sûriyê dest pê bikin. Lê her carê karûbar li ser mijara sizayan radiwestiyan. Lê piştî ku ev destkefta mezin a dîplomasiya Sûriyê pêk hat û sîza hatin rakirin û ketin warê cîbicîkirinê. Di kêliya yekem de biryar hat dayîn ku em li welatê xwe Sûriyê dest bi karên xwe yên xebitandinê bikin. Îşellah em dê îro yekser piştî pêşangehê dest bi karên xebitandinê bikin da ku ji Sûriyê berhemên xwe bişînin bo zêdetirîsî û du welatên cîhanê. Zêdetirî 720 berhemên me hene, em dê bibin xwedî navendeke sereke. Ku ji Sûriyê berheman bişîne bo tevahiya rojhilata navîn û 32 welatên cîhanê. Bêguman em kêfxweş in ku li cem birayên xwe yên li Sûriyê ne em gelekî kêfxweş in ku beşdarî vê pêşangeha şêst û sêyan li Şamê dibin. Em ji Yemenê hatine em dixwazin kompanyayên beşdar, kompanyayên nû bibînin. Bi taybetî piştî rakirina sizayan da ku em bibînin ka em dikarin çi ji vir ji Sûriyê hawirde bikin. û çi dikarin lê zêde bikin an jî li Sûriyê veberhênanê bikin. Suriye üzerinden Derbarê rakirina sizayan ji ser Sûrî, ev yek dê gelek xeydeyê bide verhênana li Sûriyê. Bi taybetî bo veberhênerên Tirk û biyanî û em bi taybetî behsa Tirkan dikin. بهذا الاستثمار في كثير شركات تركية حابب تستثمر Gelek kompanyayên Tirk dixwazin li Sûriyê veberhênanê bikin, تستمر اللي راح يصير بسوريا أول شغلة لازم يكون lê ji bo ku ev veberhênana berdewam li Sûriyê çêbibe, divê berî her tiştî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve handan hebe. û karûbarên veberhênanên li Sûriyê bên hêsankirin, wekî ku çawa li Tirkiyê hêsankarî heye. هلا نحن من Ji roja rizgarkirinê heta vê kêliyê û rakirina sizayan berhemên niştimanî gelekî baştir bûye. Ji dema ku siza ji ser welat hatin rakirin, em hinarde dikin û bi hêzeke mezin dixebitin. Ez şîretê li her mirovekî koçber, her mirovekî li derveyî welêt dikim ku vegere û veberhênanê bike. Eger veberhênerên li derveyî welat hebin, bila ev jî werin û li cem me veberhênanê bikin. Derfet gelekî berdest e, yanî ez pêşbînî dikim ku welat ber bi baştir, hê baştir û baştir ve diçe, ji ber ku siza ji ser me hatine rakirin. Me îro ev yek dît ji dema ku rizgarkirin çêbû û siza hatin rakirin. Ez îro berheman hinardeyî Sûdiyê, Qeterê, Dubey, Îmaratê û Siltanatiya Omanê dikim, ez dermanên kuştina kêzikan hinardeyî Romanyayê dikim. Nexwasim berhemên me yên din ku hene, yanî komeke temam kompanyaya şebeh.